Sîpan wekû beriya niha beriya demekî me çendîn fermandên hêzê pêşmerge wergirtîn ku Şingal bi temamî hatiye kontrolkirin. Aye niha li Şingalê çi rû dide? Dem baş heka nû Şingalê Şingal bi temamî hat kontrolkirin û pêşmerge ketiye nava kolan bi kolanê Şingalê ji bo yekê piştgirîna ewan ciha bike eger nexasime çekdareke DAIŞ li cihekî xwe veşartibe lê di niha de ewa ku li Şingalê tê dîkirin xweşhaliya xelkê Şingalê ew xelkanekî zor li çiyayê Şingalê berev xarê derê ji bo yekê xweşhaliya xwe ji bo pêşmergê diyar dikin beramberî kontrolkirina Şingalê û rizgarkirina Şingalê ji destê çekdarên DAIŞ de lê di niha de hîç teqeyeke gelek gelek kêm dihê kirin di nava Şingalê de ew jî ji aliyên Roj li aliyê başûrê Kerkûkê Şingalê de teqeyeke kêm dihê kirin lê heta di vî demî de pêşmerge di nava Şingalê de ye û li minara Şingalê, li sehîla Şingalê, li serbazgeha Donê a ku di her sê mîhweran ve kontrola Şingalê hatiye kirin û ev teqeyên ku nûçe dihên avêtin teqeyên xweşiyên ku ji bal pêşmergê dihên avêtin hember rizgarkirina Şingalê û teqeya arastekirî ye ji bo DAIŞ belku Bûye teqeya xuşkê li Şingalê. Bele wekû beriya niha jî amaje pê hate kirin ku niha teqa xuşiyê li Şingalê tê avêtin. Aya ev teqa xuşiyê jî hêj berdewam e yan jî kontrola vê teqê hatiye kirin? Ne, teqeya xuşiyê li Şingalê berdewam e ji bo wekû hewîstek wekû dilxweşiyek beramber kontrolkirina Şingalê. Dibêjin li beriya niha Herçî guleya me havête ji bo arastekirina dijminî bûye û kuştina DAIŞ bûye, lê vî demî de em ê teqeyên xweşiyê araste bikin ku Şingal rizgar bû. Şingal em ê careke din bikevîn nava Şingalê û biçin jiyana xwe ya asayî derbas bikin li dahatê. Bele Sîpan eger te pê zanîn hebin niha DAIŞ çend li Şingal dûr e? Çend metrisiya DAIŞ li ser Şingal nemaye? Belê, di nokteya piştî kontrolkirina serserê bajarê Şingalê, pêşmerge di hewla wê yekê de ji bo yekî ewan cihan parêzerên ku hatine kontrol kirin, ji bo yekê careka jî meselê DAIŞ'ê li ser Şingalê nemîne. Di hewla nokteya de jî pêşmerge hewla wê yekê de ew cihên ku hatin kontrol kirin xalên xwe bidane ji bo yekê biparêze. Lewra di Şingalê de bi tenê nûçe pêşmerge parastina wan cihan ket evên ku hatîn kontrol kirin. Bele Sîpan. Sîpan zerar û ziyan te çi pê zanîn hene ser zerar û ziyanên îro yên hêzên pêşmerge aye hêzên pêşmerge çi şehîdek çi birîndar hene? Hekar min jî wê dikim de tenê roja operasyona kontrolkirina Şingalê de hîç zerar û ziyan nebûye pêşmerge kêmtirîn zerar û ziyan Şingal hat rizgarkirin. Nûçeya ve gotinên pêşmerge ya di nava Şingalê de gotina wan şîd pêşmerge û teqeya xweşiyê tê kirin li Şingalê. Belê Sipan te çi texmînek li ser hêzên DAIŞ, çekdarên DAIŞ aye çend çekdarên DAIŞ heye niha hatine kuştin ku li dawî amar el ceme ku nêzîkî zêdetir ji 100 DAIŞ çekdarên DAIŞ hatine kuştin. Aye te çi pê zanîn li ser DAIŞ hene? Belê heta di nava Van çekdarên DAIŞ hatine kuştin de çekdarên DAIŞ bergirî nemaye. Tirkiye hîç hêzek yanî hîç îmtîdadek bo nediha ji bo yekî ku çek û eslihe bi wan re bike. Lewra Tirkiye Lewra ew ê karî reviya û ew ê din jî ji bal pêşmerge hat kuştin û hin DAIŞ ji xwe re dest hêzên pêşmergê kirin. Bele Sîpan ew DAIŞ e ew ê di nava Şengalê de hatine kuştinê yan jî revîne? Belê, hejmareke zor hatine kuştinê ku di nava bala şana de di nava hest baxên nava Şengalê de laşê wan mayne. Lê ew yan jî beref Telahferê ve çûne piştî ku rêk hatî kirin çekdarên DAIŞ ew yekê zanî ku îşer ji destdana Şingalê asûyekê dî diyar bû. Lewra çekdarên DAIŞ hîç rengekî neşiyan kontrolê li Şingalê bikin piştî ku rêka serakîtiya Telahfer bo Şingal ji bal pêşmergê hatiye dest bi ser wê rêkê de hatiye girtin îşer çekdarên DAIŞ neçar bûn. Yan bireve yan bi xwe re dest bi pêşmergê bike. Eger dimayîka wan her kuştin xwe di nava Şingalê de çimkî wek ku te jî pêştir amaje pê kir hêzeka zora zora pêşmergê ku nêzîktir ji 7000 pêşmergê Bele Sipan, te pêzanî li ser hindeyane çend dîl niha destê pêşmerge de ne? Heka ji aliyê Rojhelat û Rojava Şingalê ve sercem gund destên hêzên pêşmergeyê de ne. Çunkî ji her du aliya pêşmerge hat naverast Belê Sipan wa ya diyar dengê teqeka zaf ya zor li cem te heye tête bîstin. Aya ev teqa xweşî ye yan jî teqa şerî ye? Ne xêr, eva teqeya xweşî ye li Şingalê teqeyeka zor tête kirin di nava Şingalê de û teqeya xweşî ye. Li cihên herî bilindên Şingalê pêşmerge teqê dike, li cihên here bilindên Şingalê pêşmerge Alayê Kurdistanê bilind kiriye wekû hêmayek ji bo serkeftina pêşmergeyê di kontrolkirina Şingalê de. Belek kewate niha rewş aram e û tene ye. Belê nûke rewşa zorbeya here zora Şingalê aram e. Lê bi tenê merkezî kuraleyek dike û hingî eger teqeyeka kêm jî bihê kirin li başûrê Şingalê ji bo ew teqe jî nemîne û hewla kontrolkirina temamiya Şingalê. Nûke hêzên pêşmergeyê kolan bi kolan bi gotina Duruşmên li ser Şingalê gerek bi gerek dike. Belê Sîpan metirsiya wê yekê nîne li ser pêşmerga li kolana teqa xweşiyê bikin û hatin û çûna bikin lê têntî li wêrê nînin bombe bombe û şita li wêrê nînin. Fermanê pêşmergê ew ê rakirî ji bo pêşmergê ku zor bi hişyarî sermtiyê digel hatin û çûna xwe bikin dê hatin û çûna wan Di nava Şingalê de ji bo wê yekê çunkî gelek avoyên zor di nava Şingalê de hatine danan û DAIŞ hewla wê yekê de bi hemî renga zerer û ziyanê bigihîne pêşmergê. Lewra pêşmerge bi werî zor bi hişyarî dikeve di nava van taxan de. Belê doh di ragihandina Mesûd Barzanî de amaje pê yekê kir ku em çaverê tîmên endezyarî ne bo helgirtina bombo û têntiyan. Aye li gorî pêzayînê te ew tîme geştiye nava Şingalê bo paqijkirina Şingalê? Belê, piştî ku rêkên serîkên ku pêşmerge bikeve nava taxên Şingalê, sal endezyariya serbazî dihatin pakirin ji bo yekî pêşmerge bikare bi temamî biçe di nava Şingalê de. Di vî demî de jî piştî kontrolkirina Şingalê bi temamî tîmên serbazî ew ê bikevine gerek bi gerekên Şingalê ji bo Yani hewlatê parastî be ji bo yekê pêşmerge û bikare temamiya xalên xwe bigire bi selametî û xelk jî careka dî bikare vegere ser malên xwe di nava Şingalê de. Bes her min amaje pê zanyariyê jî bidem li gorî zanyariyên ser destê me li demê de hat de ew ê Mesûd Barzanî peyamekê rabigihîne li Şingalê ji bo kontrolkirina Şingalê li gorî zanyariyên ku li ber destê me ne ew ê kongreyekê rojnamevanî encam bide. Belê Sîpan li gorî pêzanê te niha di nava Şengalê de bes pêşmerge û şervan tê de ne yan jî kesê din jî tê de hene? Belê kontrolkirina pêş Şengalê ji bal hêzên Kurdî bûye heya bi şêweyekî giştî gorî wan mîhwerên ku ji bo hatine destnîşankirin ji aliyê pêşmerge û hêzên Kurdî hêzên Xwedana Şengalê YPG ku li van devera hêzên Kurdî serkeft Hêzên Kurdî di nava Şingalê de kontrola Şingalê kiriye û ewa ku dihê dîtin di nava Şingalê de bi tirê berzkirina alayê Kurdistanê bûye li ser van balaxana cuda ji mîhwerên dîtir ku zobeya caran alayên hizbî dihatine bilindkirin û dihat hizbîkirin ev sere kontrolkirina Şingalê tenê alayê Kurdistanê hatiye bilindkirin. Belê Sîpan di nava Şingalê de çi revandiyekê Êzdî nehatiye dîtin li wêrê? Heger di nava Şingal de hîç kesek tê de nemaye, dest digel DAIŞ de hebûye, digel DAIŞ reviyayne. Evê ku DAIŞ dest bi ser wan de girtî û bi dîl girtîn digel xwe de birdîne ev ji bo Telefere ji bo hin cihên ku jêr kontrola DAIŞ de ne. Heger min dê amaje bi wê zanyariyê jî bidim, li Şingalê wêrankariyeka mezin dihê dîtin. Li Şingalê. Bi dehan balaxane, bi dehan cade, bi dehan fermangehên hikûmî hatine teqandin. Lewra jiyan vegeriyana jiyanê bi şêweyekî asayî bû Şingarê demek tiştê divê çunkî a ku bi çavkê kamerayên aktî hatî wênekirin wêrankariyeke zor bû. Belê me ji dixwest kanalê NRT.